Sê hevbendên NATOyê biryara îro Sêşemê protokolên tevlîbûna Swêd û Finlandayê îmze bikin û daxwaznameyên endamtiya her du welatan ji bo erêkirina yasayî bişînin paytextên hevbendiyê. Ev gav dê bi tenêhiştina stratejiya Rûsyayê zêdetir bike piştî êrişa wê ya dijî Ukraynayê di meha Şibatê de. Sih balyoz û nûnerên mayînde dê bi fermî biryarên civîna bilind a NATO ya hefteya borî bipejirînin dema ku hevbendiyê biryareke dîrokî da ku cîrana Rûsyayê Finlandayê û hevkara Skandinavyayê Swêd vexwendî tevlêbûna hevalbendiya leşkerî bikin. Lê tevî lihevkirina hevalbendiyê jî erêkirina parlemana welatê endam Tirkiyê hîn jî dibe ku pirsgirêkan derxe pêş biryara dawiya endamtiya wan. Ji bo şîrovekirina vê mijarê niha Şiyar Elî nûnerê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Swêd bi riya Skype ji Stockholmê bi me re ye. Dem baş mamoste Şiyar, Swêdî endamtiya xwe ya NATOyê çiqas nêzîk û navdest dibînin? Spas ji bo te û temaşevanê we. Yanî Swêdî piştî 200 salî ku bê alî bûn lê vî şerê Ukrayna û Rûsya ê got kêleka wa de ya rewşeke nû li ser saha navnetewî hate ew kirin û ji ber wê jî kê metirsîk ser va welata jî çêbû. Ji ber wê yekê niha jî piraniya Swêd û piraniya Finlandiya ji bo derbaskirina NATO erênî dikin. Nûnerê Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê li Swêdê Qutbû em hewl didin di vê navê de bi riya hevkarên xwe yê li kontrolê pêwendiyê careke dîn vegerîn bi Şiyar Elî re. Em dizanin ku mijara tevlîbûna Swêd û Finlandayê bûye mijara rojevê û bi taybetî Tirkiyê nerazîbûna xwe di vê derbarê de berê nîşan da anha jî bi hinek şert û merc nîşan dide ku reng e ji bo hindek komele yên mafên mirovan, hindek rêxistinên nava Swêdê û heta berpirsên Swêdî jî bibe cihê pirsgirêkan ji ber ku radestkirina hin kesan bo Tirkiyê hîro wê bibe pirsgirêkekê bi rastî yanî di navbera her du em bibêjin welatan çawa ew ê karibin di alîkî de endamên NATOyê bin ji alîkî dî de jî mafê mirovan binpê bikin û welatiyên xwe radestî Tirkiyê bikin. ڕاستە وەکو دەزانین ئێستا ئەمە بابەتێکی زۆر سەرەکییە کە لە وتوێژەکانی ناتۆشدا ئاماژەی پێکراوە بابەتێکی سەرەکیە جا بزانین لەمڕۆ وەکو تۆش ئاماژەت پێکرد کە پرۆتۆکۆڵەکە دەست پێکا بۆ ئەوەی ئەم وڵاتانە ببن بە ئەندامی ناتۆ. ڕاستە هێرۆ ببورە لە کۆنترۆلێ دبێژنە کۆ جاردن شیار ڤەگەریایە زۆر باشە. مامۆستا شیار کا ببورە ئاخافتنا تە بر ئەو پەیوەندی بە تەرە هاتە برین پرسا me divê derbarê de ew bû rast e te nîşan bi wê yekê da ku Swêdî dixwazin tevlî NATOyê bibin lê di heman demê de hinek şert û mercên Tirkiyê hene ku renge Swêdî nikaribin yanî pêk bînin. Wê demê yanî axaftin çawa divê di vê derbarê de? Yanî derbaskirina NATO û xwesteka wana yanî tiştekî normal e em belkî rast jî dibînin. Lê ne pirsgirêk ew e. Pirsgirêk got neqaba di welatê demokrat de vana me zanîbû na li vê dê welatek heye welatekî Tirkiye dibêjinê Erdogan Ne demokrasî heye, ne mafê mirova, ne hirmetê ji ji prensîpê demokrasiyê digirê. Pirsgirêk di wir de ye. Yanî wextê got welatekî hal û te hevpeymanekê pê re amze dike, ez di wê behoriyê de me got Erdogan li vê hevpeymanê jî nasekine. Wê gelek tiştê dî jî kê xwazê. Wê gelekî yanî tarîxa wî tu dimeyzêne di 20 salê dawî de daimen çi krîsek çêbûye jê xwestiye jê fêde kê û bixe bercewendiyê xwe de ji bo yî ku desthilatdariyê li ser bimêne û hê xurtir jî bike. Ev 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 nîqaşa ku îro dibe bi Tirkiye re wê ser wî esasî be yek. Pirsa ku em jê bi rastî metirsin, dilgiran in ku pirsa Kurd weke nîqaşeke siyasî di li Madrîd li ser masa NATO hate nîqaşkirin tê de Kurd bûn. Yanî her carekî jî Kurda gotiye, gotiye em naxwazin bibina qurbaniyê ti tifaqa. Lê mixabin li vê derê Erdogan weke em hemû kes Kurd wî nas dikin û dinya hemû wî nas dike. Dijminê gelê Kurd e, qirkirina gelê Kurd dixwaze. Baş e mamoste yanî ev metirsî çiqas nêzîk e ji we? Yanî êwe wekû Rêveberiya Xwesera Bakur Rojhilatê Sûriyê we nivîsgehek li Swêd li Stockholmê heye û em dizanin di serê daxwazên Tirkiyê de jî ew e radestkirina endamên hind endamên PKK ku Tirkiye we wekû Rêveberiya Xweser jî girê dide bi PKK. Yanî ew metirsî çiqas ji we ve nêzîk e? Yanî metirsî heye bi rastî û ji ber ku yanî ku niha kesê bi terorê ve girêdayî bin û bi rastî terorîst bin heqa ku ku ew kes radestî mehkema bin ew bin. Lê li vir mefhûmê terorîzmê Kî qerarê didê? Kî dibêje filan terorîst e û filan ne terorîst e? Ji bo Erdogan her kes terorîst e ê ku behsa gelê Kurd bike, mafê gelê Kurd biparêzê, ji bo mafê gelê Kurd têkoşîn bike. Ji ber wê jî em ditirsin. Yanî pirs ne pirsa pkk tenê ye, pirsa her Kurdekî ye ku îro li Swêd jiyan dike. Ev teror e. Yanî niha ev gelê Kurd û însanê me yê Kurd ê ku li Swêd û Fînlanda jiyan dikin ketine metirsîkê de. Hinek dibê gelo navê min wê hebe, hinek gelo dibê ez karim seferî Tirkiye bikim, hinek dibê ez karim ziyareta malbatê xwe bikim. Teror ev e. Yanî ev mantiqekî Erdogan e ku çi Kurdek li ku dê bê wî bitirsênê nehêlê Baş e mamoste ji bo rêgirtina vê yekê bibûre ez axaftina te dibirim ji ber dema min kurt e eger tu bi kurtî jî bersiva min bidî. Yanî piştrastkirin ji aliyê em bibêjin dezgehên Swêdî ve ji aliyê hikûmeta Swêdî ve ji bo we hene ku tiştekî wiha neqewime? Yanî li gorî tiştê ku me agahî kirina ji hikûmetê û ji cîhatê li ser vê dibêje li gorî yasaya Swêd û û Yekîtiya Ewropa ser wî esasî em ê bi vê mijarê nîqaş kin û em ê vê mijarê kevina praktîkê de. Ê wê hinekî zehmet be ji ber ku prosedûrekî bi rastî hiqûqî gelekî zehmet e ev tifaq siyasî ye. Lê wextê ku tu bi Erdogan re tifaqekê dikê Tu zanê ji Fînlanda û Swêd xwestiye gotiye ji bo parastina minî stratîcî yanî Kurdek li Tirkiye dawa heqê xwe bike terorîst e ji ber wê jî Tirkiye ji NATO ji Swêd û ji Fînlanda ji wê xwaze ku werin alîkariya yî bikin. Em ji wê ditirsin yanî em bikevine hemberî welatê NATO de hemberî Swêd û Fînlanda de ji bo pirsa Kurd ya ku sih milyon însan li Tirkiye bê heqa bê nasname. Belê Şiyar Elî nûnerê Rêveberiya Xwesera Bakur Rojhilatê Sûriyê li Swêd tu ji Stockholmê bi me re bûyî gelek spas ji bo dema te. Gelekî spas.